Bi navê Xwedayê Kurdistanê, Xwedê ji dozvanên me re zanîn û xweragiriyê, ji zanayên me re berpirsyariyê, ji rewşenbîrên me re nefsbiçûkiyê, ji seydayên me re netewperweriyê, ji netewperwerên me re yekîtiyê, ji mezinên me re rûmetê, ji biçûkên me re pakî û paqijiyê, ji jinên me re xwerabawerî û reseniyê, ji mêrê me re xwebawerî û dadmendiyê, ji xwendewanên me re hişmendiyê, ji mamosteyên me re derdmendiyê, ji bêdengiya me re hewarê, ji hewara me re bersivandinê, ji miletê me re rizgarî û azadiyê bibexşî ya Reb. Li ser rêbaza mamosteya netewe Ehmedê Xanê me bigihîne hev. Li hemberî bişaftinê me biparêze. Me ji deng û rengê me yê resen neke ku tu bi xwe bexşî me kiriye. Ji bo rizgariya vî miletî pêwîst e bi çi hebe bi me bide zanîn û pêkanîn. Lê dijî zalim û zordarên me bi ser bixe. Hestê tekoşêriya rizgarxwaziya neteweyî bavêje dilê miletê me. Nehêle ev miletê kevnar di nava dest û lepên zaliman de ji holê were rakirin. Amîn. Û spasî ji bo Xwedayê Kurdistana rengîn.